Belê em ê ji herêmê helbet me gelek dîmen anîn ser ekranê hevalê me li wê derê behsa avahiyan kirin, behsa xerabûna wan û ji nû ve avakirina wan jî kirin. Li ser vê meselê jî em ê bi pisporê vî îşî re jî biaxivin. Em ê niha bi Orhan Erkek endezyarê înşaatê rewşa li wir wê ji me re behsa wê bike. Rewşa dawî xebatên li wê derê ku tên kirin em ê bi wî re biaxivin. Merheba mamoste, roja we bi xêr û bi xêr hatin weşana me. Merheba Edîbe xanim, roj baş, çawa ne baş in? Gelek spas mamoste mala we ava. Wek hûn zanin li bajarê me li welatê me erdhejeke mezin pêk hat. Hûn bi xwe jî çûne wan bajara we lêkolîn kirin. Li ser wan em bêjin we araştirme pêk anîn. Destpêkê de ez dixwazim hûn behsa wir bikin. Dema hûn çûne wir we çi dît, çi hebû, çima ewqas xisareke mezin hebû? Belê. Serê pêşî serê dewleta Tirkî dax bê. Bi rastî zelzeleke mezin, erdhejeke mezin bû. Xwedê hez bidê gelê mirovê ku erdhej derbas kirî. Yanî dîtina yênekê bi rastî bi me gelekî giran bû. Yanî serê pêşî wextê yek diçê Maraşê me goreva me Peywira me li Meraşê bû. Dozgerî em şiyandine wê dirê. Wextê min li wir meyzand, ji teyarê me meyzand avahî ser linga xwe ya dikirin. Lê belê piştî ku diçê nav bajêr tu di meyzênê ku gelek cih xera bûna, hilweşiyana. Ev yek pê têşihê milet gelek li wê derê tade dîtine bi rastî. Ama vêga tu sorun ez dibêjim ji aliyê xwarinê ve aliyê go cih bimênin tu sorun tune nemane. Vê kêlkê wilo xuya dike. Belê we bi xwe we niha we jî got ji aliyê dozgeriyê ve hûn ji bo lêpirsînê hûn çûne wê qadê. Dema we çû ji bo înşaata ewqas xera bûne we çi dît yanî çi kêmasiyê înşaatan hebûn heya ku ewqas xanî xera bûn? Ez haro bêjim dozgeriyê de em heyet heyet bûn. Her heyetekê em heşt heb bûn înşaat mühendisî bû, jeolog bû. Polîsê me hebûn, savciyê me hebûn, laboratuvarê kîbiyê me hebûn. Her avayên ku mirin tê de çêbûbû, em ser wanekê me delîl didane hevdu. Ev delîl çi bûn? Yek jê beton me nimûne jê distandin. Mekîna betonê hebû. Ji nava betonê, ji nava qolona, ji nava kirîşa, ji nava Stûnê wê nakê me beton dane hev. Ev nakê diçine testê. Yanî piştî testê di betonê de sorun heye tune ye li vê nakê têne meyzandin. Ji xeynê vê nakê di hesnê wê nakê de jî me nimûne standin. Ev nakê heme di delî torbasî de diçine ji dozgeriyê re. Yanî serê pêşî goyek direk bêje ev kes xelete ye, ev kes sorun tê de ye, zor e, divê test ev nekê hemû tev de berî bibin. Ama genelê Maraşê ez halo dibêjim. Özellikle mehelê got di çiyê de li ser lata çêbûyî bêhtir li gora nav bajêr li ser linga maye. Belê. Di nav bajêr de erdayinekê erd şil e, erdayinekê şist e, ji ber wilo avayê zêde tehde dîtiye bi rastî, hilweşîne exleba. Gelek mehelê wênekê ez karim bêjim bînayê ser linga zehf kêm in, yanî pênc tilhê xwe em karim bijmêrin. Belê. Belê mamoste. Mesela dema em dinêrin li hin bajaran hûn jî çûn wê jî behs kir cihin jê gelekî xerab bûne mehelin jê gelekî xerab bûne ê em dinêrin mehela li kêleka wê li rex wê avahî hê jî li ser xwe ne. Yanî em di ku de şaşiyê dikin tiştê ku em bêjin em rast dizanin lê şaş in hûn wek endezyar bêtir dibêjin ya rast ev e li kujan cî şaşî hebûn hûn ê vêna çawa bêjin? Ez wê jî haro bêjim ji bona Maraşê özellikle nav nava bajêr bi xwe tişta ku me ji wê de bihîst berî niha ew erd heme çandayî di wa de dikirin. Ji ber wê yekê erda wê derê şil û şist e. Ama devdoraynekê çiyayê bi rastî lat e erda devdorê bêhtir jiyana va bajêr baştir e. Mehelne Maraşê özellikle yê devdoraynekê wek min gotî Bînayê wênekê zêde tesîr nedîtine, zêde xisar li wan nebûye. Li nav bajêr eynî tişîz nikarim bêjim. Özellikle mehel newî hebûn. Em bêjin Malik Ejder Caddesi, Hayrullah Mahallesi. Yani ev der komple xerabûna. Hilweşî hene. Ti bînayê ser linga nemanin em bêjin zêde. Yani ez nêzîkê deh roje falan ez wir mam. Bêje ez ji her di mehel ez derneketim. Wil qasî teededê tibûn ev der. Têsîr zêde li erda şist kiriye. Ji ber wê yekê divê em dîqet bikin wextê me avayî bi rastî me kirîn ya de me çê kirin. Erd zehf muhîm e. Yani lokalîna erdê pêşî berî proje divê bibê xweşkayî. Ya en muhîm ev ez dibêjim. Ema ez vê jî divê ez bêjim bênime ser ziman. Avayî ku xera bûne axleba yê berî deprema not û niha. Çünkü berî wê nakî gelek tişt hê neketibûne rê de. Em bêjin beton teknolojî vir qasî pêş neketibû. Tişta ku em bîlîr kişiye tev de me orta qena deyna serê. Betonayinekî bi rastî ne weke beton teknolojiya niha pêşketî bû. Em meyzanin kevirê mezin di nav betonê de bûn. Yanî ji nav behrê golê malzemê ku anîbûn neşiştî tevl û heriyê bûbûne beton. Ev tişt zehf muhîm in. Tabî ne tenê beton gelek parametre hene. Yek ser vanekê gerekî biştexile. Ê mamoste hûn bi xwe jî wek di yapı denetimê de dibêjin hûn dişixulin. Berî niha em bêjin ev denetimê ku tên kirin, ev lêkolînên ku tên kirin ew qas lêkolîneke baş nîne gelo di vir de jî şaşiyek heye. A niha çawa ye, beriya niha çawa bû, ji vir şûnde hûn ê çawa van lêkolîn û denetima li ser avahiya bikin? Bi rastî berî özellikle 99 depremê denetim mekanîzmasî zêde Tirkî tune bû. Çawa bû em bêjin fênî mêsûl jêr dibêjin yekî tenê bû. Evnekî genelde ya zanyar bû ya em bêjin işte înşaat mühendisî endezyarê bîn avayiya bû. Ama piştî 99 depremê em bêjin bakanlikê yasake qanûneke nû derxist yapı denetim sistemê. Evnekê jî li hemû bajara bi carekê re nekete dewrê de. Serê pêşî li 19 19 bajara kete dewrê de Maraş ne di nav vanekê de bû Hatay di nav vanekê de bû. Piştî 2011 Maraş kete yapı denetim sistemî de. Ji ber wê yekê yani heta 2011 yapı denetim sistemî li ser wa bînaya tune bû sadece fênî mêsûl sadece em bêjin zanyar ya da endezyarê avahiya tenê li ser proja mesûl bû. Belê. Ev jî kêmasayî dixistiye de. Yani ew tenê li her tiştî meyzênê, her tiştî kontrol bike ne mimkun bû. Genelde em bêjin müteahhit bi xwe û xwe bînayî bi hostaya didane çêkirin. Piştî 2011 ev sîstem hebkî de gîş û bi rastî hê baştir bû. Her kes hevdû kontrol dike. Yani şaredarî yapı denetima kontrol dike, yapı denetim müteahhita kontrol dike. Kes hew karê zû bi zû xetaya bike. Xeta zehf kêm bû. Belê. Belê mamoste. Hûn bi xwe jî ji bo lêkolînê ji ber ku hûn çûne wan bajara we qadê em bêjin we teknîkê çawa bikaranîn niha li gor kîjan teknîka kîjan malzemeya lêkolîn tê kirin ji bo ku em mesela hûn fêm bikin ka xisar çima çêbûye yan jî kêmasiya malzemeyan çi ye we teknîkên çawa bikaranîn? Bi rastî halo berê niha beton weke ku min gotî ji gol û ji behra malzemeyekê derdixistin nişiştî û ew belakirinaynekê zehf ne qîmet bû. Normal bê çawa derdiket ji behrê ji golê wilo çimento dixistine nav de û vala dikirin. Ama vêga ne wilo ye, vêga granulometrî em jêr dibêjin. Orana her kevirî ayrî ye. Yani ew kevirê groverî ku ji behrê derketin vê donemê hew têne nav betonê. Hûr kevir em jê dibêjin. Kevirê hûr ji lata kevira hûr dikin koşaya ji ber wê koşa xwe ew kevir di nav betonê de nayê xwar nakevê cihkî de komple bela dibê. Wextê ev belabûn homojen çêbû ew qalîta betonê bi rastî zêde dibê. Vê dönemê ez bêjim ser betonê sadece denetim olarak divê em hebkî hassas meyzînin. Yoksa Ew xetayê kevin vê dönemê hew wil qasî dewam dikin. Belê mamoste, hûn dema hûn çûn mesela hin avahî hebûn gelek xisar dîtine ji xwe ev ê werine xerakirin yê nû wê werin çêkirin. Hinek jê jî em bêjin xisarê biçûk çêbûne. Lê erdhêj jî hê jî çêdibin ê biçûk em bêjin wek artçi deprem dibêjin ew jî çêdibin. Hûn ê van avahiyê em bêjin ku hindik xisar dîtine hûn ê çawa biqewet bikin, çawa saxlem bikin, teknîkên çawa hûn ê bikar bînin? Ji bona wanekê jî di endazyariyê de îmkan hene. Wextê bîna hesar dîtibê hesara kêm tedaviyayinekê em bêjin heye. Yani önlema yek karê sewînekê bistînê. Devdora wa qolon û wa kîş stûna carekê dî weke ku nûv beton û demir dikin îmalatayinekê dibê. Hesab kitabênekê jî divê ji fenî mesûlik bikê bi rastî. Gelo ka kîjan stûn, kîjan qolon li ser linga maye, kîjan bi güçlendirmê goreva xwe bê pêk ênê, pêk nayênê, divê yekê vanekê meyzînê. Berî vênekê dîsa weke min gotî zemînê tu dû em jêr dibêjin lêkolîna erdê. Divê ev xweş were kirin. Çunku wextê erdayînekê yekî tespîta xwe xweş ser nedeyna gelo çiqas qewetê dirakê heta çend qata musada wênekê hebê nebê. Divê yek vê meyzêne. Wextê piştî te li vê meyzand hesabê endezyariyê kîjan qolon stûn li ser linga dimênê, kîjan namênê, kîjan vegerandina wê rehet e, kîjan nerehet e. Ew güçlendirme hesabî tê kirin. Ez qisaca ez wê jî behs bikim. Belê. Kolonya de em bêjin stûnê ku zêde zerar nedîtibin, devdora wanekê ji nû re hesin dikin. Kimyesal malzeme wênekê hene em bêjin tiştê kimyeselî wa de hesina wa kolon û stûnê kevin ve asê dikin. Weke ku nû re bînayîkê tu çêbikê, tu devdorayinekê qalib tu dikê, betona ku xwe xwe dikevê cih de, yanî bê vîbrasyon, bê vîbrator ji xwe xwe re dikevê ciha de her cihî asê dikê heye. Yanî beton jî sinif sinifê wanekê hene. Divê yek wê betonê di vir de qulanmiş bike ku bi xwe xwe ti boşluk tê de, ti valakirin tê de nemênê, xwe xwe asê bibê. Bi vî şiklî piştî ku hesab bû cihna de heye yek qolon nû heye yek stûn nû jî çê bike. Carna bînahiyê ku temelê wan ekê ne li gora vê sîstema nû bê temel nû jî divê yek bidê çêkirin. Ev jî mimkun e di muhendîstiyê de, di endezeriyê de. Belê mamoste em mesela li bajarê me yê ku xira bûn em me dît li hin mehela avahiyê gelekî bilind jî hebûn pir qatî hin jî em bêjin qatê wa hindik bûn ê nimz jî hebûn ev jî em bêjin yê bilind bi ser yê dî de ketin ew dibe ku saxlam bê ji sûncê wê qeweta wê gelekî giran bû xera bû ev jî şertê em bêjin gihandina wan jî zehmet dike şertê em bêjin belkî endezyariyê jî zehmet dike li ser vê hûn ê çi bêjin. Ez halo ser wênekê bêjim bînayî bilindbûn aslında ne tek parametre ye. Em nikarin bêjin bînayê bilind wê hilweşin wê xera bin û yê em bêjin ne bilind jî em nikarin bêjin xera nabin. Halo em karin ser wênekê biştexilin. Erdayînekê wextê şist bê Bînayê bilind carna ew tesîrayinekî kêm jî tê hesibandin. Çimkî wextê deprem tesîrayinekî kêm bê bînayê bilind zû dikevê. Çimkî erd şista bînayê bilind bêhtir çêwtê hilweşê. Lê wextê deprem tesîrayinekî ser hevdû bê em ji vê re dibêjin îvme. Îvme wênekî zêde bê Ser hevdu ew hereketa ku hatî serê avahiyê dihêle ku bînaya bilind zêde etkî tesîr nediyê de. Vê vê carê jî ya ne bilind bînaya kin bêhtir zerarê dibînê. Ew vê ce hepkî dimênê ser zelzelê dimênê ser de erdhejê. Wextê tesîra erdhejê îvma erdhejê zêde bê bi rastî bînayê bilind jî zêde teedê dibînin yê nimz heya teedê nebînin. Ev me li Meraşê jî gelek me dîtin. Tu dimeyîzêne bînayê heqeten diqatî sêqatî hin jê xera bûna û mehelin jê bînayê 12 qatî 15 qatî ser lingana. Ev heme parametre bi hevdû ve girêne. Yek nikarê wa ji veqetêne. Tu nikarê bêjê bînaya bilind di deprema de em bêjin rîskli ye û ya ne bilind li ser linga wê mêne tu rîskeyê tune ye. Ev nake yek nikarê bêjê. Belê. Yanî em dikarin wisa bêjin ya giring erde ne wisa erda sist û erda em bêjin saxlem yan ji wek we got ya zinara. Mesela hûn li Meraşê bûn ji ber wê ez dixwazim vê bipirsim li Meraşê erda Meraşê dema we kontrol kir we lêkolîn kir li ser erda Meraşê em karin çi bêjin? Erda Meraşê bi rastî di nava bajêr bi xwe de zêde sor ji avayê re derxist. Weke ku min gotî me ji wê derê ji kesê wê derê re jî me dipirsî berî zemana li wê derê şînayî yanî erd ew çandina çandayî dikirin. Ji ber wê çandayî erda wirinekêş hem şila hem di bin temel de av derdiket em dibêjin yeraltı suyu di bin wir de av derdiket. Wextê di nav erdekê de av hebe û şistbûn hebe Sıvılaşma bi zimanê endezyarî em dibêjin. Bînayî tê de di dileyîzê yanî tu nikarî wê bînayê li serê li ser linga bigirê. Bi rexkî de tu qulibê ew jî me örnekî wê jî me dîtin mesela bînayî komple li ser linga bû em bêjin şibakê wênakê neşikestibûn. Em bêjin qolonê wê, kirîşê wê, stûnekê ti te'de nedîtibûn. Dîwarê wê heme li ser linga bûn, ti sor nedîtibûn ema bîna raziha bû bi ti hêlekê ve. Yani tek sornavênekê em bêjin erd e. Yani wextê erd baş bana ew bînayê ti tişt nehatiye serê bînayê wê ser linga ma bana. Bi rastî bînayê ku bodrom qatê we tune bê jî ew razandin ew sorun ji war derdikeve. Lê erd heqeten gelekî muhîm e. Divê özellikle şaredarî ser vê nakê hassas neyzînin. Pê mamoste herî dawî em bêjin tiştekî ku em bêjin tiştê ku we li wir dîtin em bêjin welatî rast zanin ama ya şaş ew e. Heke em bêjin ji me re kerem bikin paşê me xatir jê bixwaz. Tamam ez wilo halo ez bêjim ji bonî miletê me kesê me mirovê min ez dikarim bêjim wextê beton vala bû karin herin meyzînin avayî pêş xwe çêkirin ji xeynî endezyara karin ew jî herin meyzînin gelo ka di nav betonê de kevirê mezin hene cîsmê ferqlî hene nînin. Vîbrastor em bêjin ew mekîna ku betonê bela belav dike hemû devera. Gelo li wê derê heye nîne di nav destê hostayê de yek karê meyzênê. Tevî mirovek nikarê bi qasî endezyerekî ka gelo rast dimeşê rast nameşê meyzênê ama ev tiştê dibêjim jî muhîm in bi rastî. Av vê dixine nav betonê, naxine nav betonê ev tiştekî ku her kes karê meyzînê ye. Wextê yekî çû avayî ji xwe re kirî, xanîkek ji xwe re kirî, sadece xweşikbûnayinekî yek nemeyzînê bi rastî. Yanî ji derve gelekî xweşik xuya dike em bêjin ama wextê çêkirin hostayê wênekê denetmayinekê wextê zeîf bê kêm bê sorun jê derdikevin bi rastî. Divê Yek em bêjin özgeçmişe wa ev heye jî mezînê gelo çi beton çi sinif xistine de vala kirina demirê wênekê îşte çiqas lê çûye yek va pirse karê ji endezyara bikê kerê ji denê tim fîrmasiye gere yanî karê şarederiye jî bipirsê. Yek karê bi hebkî bipirsê ji xeynî metreqere û mezinbûna avahiya va pirsa jî gerekê ku bikeve payda. Berê mamoste em gelek spas dikin ji bo va agahiyê hêja mala we ava îşallah careke dî em rewşeke wisa re rû bi rû nebêjin em nemînin em bêjin. Saet xweş mala we ava. Ya we jî. Belê Orhan Erkek endezyarê înşaat.